Kurda şer dikin em jî li şûna wana taxê xwe diparêzin, gundê xwe diparêzin, komînê xwe diparêzin û em dibêjin em nahêlin ku ev dijminê ku hal û hov em nahêlin ku bikeve taxê me de û bikeve bajarê me de û heta dilopek xwîn di laşê me de heye. Em ê hebin û em ê her li qada bin û bijî berxwedana Rojava. Ji weke jinên gelekê weke hêza cewherî em jî taxê xwe diparêzin. Şervanê me yê yê Rêber Apo niha çeperê şer dina himata welat dike ji ber nav nav xwe dikişênin. Em jî ji ser me jî ferq e em jî îro pişta hêza xwe bin em jî pişta şervanê xwe bin û heta diroka ku laşê me diheye em em axa xwe bernadin înşallah em ê bi ser bikevin û bijî her bijî Rêber Apo. Weke serokatî em derketine em pareke parêzin weke ku gelek bê çiqa şer em derketine parastina xwe û em ê parastina xwe bikin heta heta nû me de heya komînê xwe û taxê xwe hemû de em ê parastina xwe bikin.